دستەیا بلند یا دانوستاندنان یا ئۆپسیۆنا سووریە جivîneke xwe ya asayî li riyada paytexta Siûdiyê bi serokatiya Nasr el Herîrî duhib dawî anî. û biryara şandayê navdewletî ji bo Sûriya Stêvan de Mistura jî bi aliyên opozisyonê yên ku beşdarî Kongerê Sûçî nebûne bicive. Yahya el-Eûrîdî berdevkê fermiyê desteya bilind daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihand ku di civîna duh ya desteyê de pêşateyên meydanî, pêşateyên proseya siyasî li Sûriye û rewşa danûstandinên ku li jêr çavdêriya neteweyên yekgirtî têne kirin, herwiha di armancên Kongerê Sûçî û berhevkirina wan di armancan binamayên Cinêv yek li gorî biryara 22/5 hatin gengeşekirin. El-Eûrîdî behsa wê yekê kir ku desteya bilind daxwaza desthelata berfireh ji bo avakirina komîta distûrî ya ji Sûçî hatiye ragihandin Pirîne şandayê navdewletî ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura. Herwiha di wê civînê de gurkirina leşkerî ji aliyê rejimê ve li Idlibê û gelek navçeyên diniyê Sûriyê û bi taybet li Gota û Idlibê û gundewarên wê hatin gengeşekirin. Ji aliyê xwe ve Fîras el Xalidî endamê desteya bilind ya opozisyonê ragihand ku biryara îro hevdîtinek di navbera de Mistura û desteya bilind ji bo gengeşekirina gera bê ya danûstandinên Cinêfê were li darxistin û ew weke desteya bilind ji bo bidawîanîna êş û azarên gelê Sûriyê amade ne bi Rûsyayê re bicivin. Piştî Kongerê Sûçî ku 29 meha borî hatibû li darxistin, şandayê navdewletî ji bo Sûriya Stêvan de Mistura gotibû ku ew binyaze lê gel aliyên opozisyonê yên ku li Sûçî amade nebûne bicive û di komîta destûrî de wê 45 ta 5 kesî werne destnîşan kirin. De Mistura herwiha gotibû ku di vê komîta destûrî de herî kêm nûênerên hikûmet û opozisyonê ku beşdarî danûstandinên Cinêfê dibin hebin.